Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdete min lisani. Ya İlahi ya Rabbil Alemin vê roja hana înê got dua li cem te meqbûl in. Tu me dibînî, tu dengê me dikî, tu dengê me dibihîzî, tu her tiştî dibînî, tu bi her tiştî zanî ya Rabbî. Tu semî'î, tu basîrî, tu elîmî. Ê tişta dibihîzî tu ya û ê her tiştî dibînî tu ya, ê bi her tiştî jî zanî tu ya. Ya Îlahî Rabbil Alemîn, me qesda mala te kir, me îltîca kir bal te va, em dixwazin tu li me werî rehmê, tu duayê me qebûl bikî. Hatina me camiyê gav bi gav, gav bi gav tu ji me re xêr binivîsênî û tu hatina me vê camiyê bikî kefarat ji gunehê me re. Ji hefta bihûrtî heta îro çi gunehê ku me kiribî vê îna hay mubarek pîroz tu bikî kefaretê wa guneha. Amîn. Cemaeta hêja ez ê îro ji we re tiştekî hîndik ji exlaq û tebîet û terbiye û jiyana pêxember ji we re bêjim. Ev pêxemberê ha ku Xwedê Teala gotiya me kaînat ji bo te çêkiriya, ev pêxemberê ha ku navê wî tê gotin dilê me direlî, em navê wî li zarokê xwe dikin, em torinê xwe dikin. Em bawerin jî ku em pey riya wî herin em naxisirin. Em pey riya wî herin em naxisirin. Divê carekê yekî Şêx Ebdulqadirî Geylanî û mirîdê wî feqê wî dawet kirin. Çû got qurba tu mêvanê xwe, feqihê xwe, sofiyê xwe hûn hemû dawetliyê mala min in. Ê malûm e yek jî ji heqê misilmanetiyê ev a, yekî yek dawet kir, yek daweta wî qebûl bikî. Silav kir, silava wî vegire. Hîn nexweş ket yek wî ziyaret bikî. Ev jî heqeke misilmaniyetiyê ye li ser hevdû ye. Yanî yekî tu dawet kirî mala xwe tu qebûl bikî. Şêx Ebdulqadir Gîlanî jî qebûl kir. Mêrik jî ji wan re xwarinek hazir kiriya, xwarina wan tije jehr kiriya. Xwarina wan tije jehr kiriya. Şêx Ebdulqadir Gêlanî bereketa wî hazir bî, da devê derî çav li xwarinê kir, got xwarina te hazir e, got belê kurba kerem kir, kerem kir. Şêx Ebdulqadir Gêlanî got wela me destê xwe bişo. Got wela av li va dera nîne û cihê avê jî dûr e. Cihê avê jî dûr e. Got xem nakî bera dûr bî em ê herin destê xwe bişon. Çûn got herin destê xwe bişon, di vê esnayê de haşa kûçikek kete hundir û kete ser wê xwarinê xwarin xwar. Hestûkek ji wî goştî xwar, kûçik di cih de mir. Kûçik di cih de mir. Şêxebdulqadirê Gêlanî û hevalê xwe çûn destê xwe şûştin, hatin vegeran meyzan gewa wî kûçik ketiye ser xwarinê, tiştekî hindik xwariye û miriye. Fêm kir ku ew xwarin bi jehr e. Li hevalê xwe vegeriha, li sofiyê xwe, li feqihê xwe vegeriha, got meyzêna meyzênin dênê xwe bidinê. Me yek sineta pêxember anî cih, jiyana me teva xelas bû. Me yek sineta pêxember anî cih, heyata me teva xelas bû. Bifikirin ku em tevê sineta bêne cih wê çawa bî. Rastî jî di mutabaeta sinetê pêxember de xêr û xweşî gelek heye. Kes ji riya Xwedê ji riya pêxember nexesiriya. Kesî kesî jî zerara xwe nedîtiya. Îca ji va exlaq û tebîetê pêxember yek jê jî ev bû ez ê îro vê ji we re bibêjim. Dibe qebîleka ereba hebû qebîleka gelekî mezin a. Di nav wê qebîlê de jinek heya. Jineke zimanê wê gelkî lewitî, gelekî bêexlaq û gelekî bêtebîet e. Qebîle ji ber daye Qeqereş. Ev qebîle jî gelekî dijminatiya pêxember dike. Gelek, ema gelek dijminatiya pêxember dike. Derewa dikin, bêbextiya lê dikin, îftîra lê dikin. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam di herba Bedrê de ji herbekê vegeriha, di wê herbê de gelekî xenîmet bi dest xistin û gelek jî esîr girtin. Di nav wa esîra de 12 heb ji vê qebîla vê jinkê ne ku ez dibêjim. Dibe ev qebîla li hev ga hev Got em çawa bikin em derdê Muhemed gelekî da ser dilê ma kêr gihand hastû. Got ka em vê pîrekê bi ser de bişênin belkî şûrkî bavê ji stûyê wê na em jê me jê xelas bin û em ê ji xelkê re jî bêjin me zê vay Muhemed wilo pîreka dikujî me zê pîrekek çû cem got ricakê bikî serê wê ji ser jê kir. Hinek pere dana wê pîrekê wê jinkê got dahere bêje Muhemed wa wî mal leva dikî bê wa esîra bide xatirê min. Heke got kîya bibêje ez keça xweha Halîma Se'diye me. Keça xweha keça xweha Halîma Se'diye. Halîma Se'diye kîya? Dayika pêxember ya şîr e. Dayika Pêxember ya şîr e. Here wilo bêje. Mexsûsen ev rê dane ber wê jinkê ji bonî bê yanî Pêxember jikê bê wela avî darowa dikî. Di nezera wa de li gor wa na. Hema darokê lê bînî wê şûra vê jî siloyîna. Leysa jinik çû. Çû Pêxemberê me wa na aleyhîsselatu wesselam. Mal leva dikin, xenîmetê leva dikin. Esîr ji gelî girtine, esîr birine deverekê. Dibe ev herme çû xwe li nav qerbalixê xist. Got min bibin huzûra Muhemed, min bibin huzûra Muhemed, min bibin huzûra Muhemed. Rê danê hat cem Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Got ya Muhemed ma te ez nas nekirim? Got na. Got ez keça xwe ha Halîma Se'diye ma. Ê pêxember navê Halîma jî ji xwe nas dikî, navê xweha wê jî û keça wê jî wa nas dikî. Zanîbû jî ne ewa. Ema dîsanê ji ber rabû û ebayê xwe mubarek jê kir pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Li hev pêça, li hev pêça danî erdê ji wê pîrekê re got kerem ke we rûna. Hermet li ser ebayê pêxember rûnişt. Got kerem ke tu çi dixwazî? Got ya Muhammed te ji mala bavê min 12 esîr girtina ez hatime tu wa esîra bidî xatirê min, tu wa berdî. Pêxemberê me got ser çavan. Kî ne navê wa bibêja, navê wa got filan kes, filan kes, filan kes. Pêxemberê me got hevalê xwe got herin we her 12 esîra bênin. Çûn her 12 esîr anîn girêdayî. Bi hevdû ve girêdayî ne. Bi wê rojê pêxemberê me ji her rojê bêhtir dengê xwe bilind kir. Got ma hûn esîra girê didin. Wa vekin. Esîr vekirin, got te wê hermetê. Got ma ev in esîrê qebîla te? Got belê. Dibê rabû got min wa da xatirê te. 35 pez jî danê û heft devê. Kêfa pîrekê hat. Qebîla wê jî kê, qebîla vê jinkê jî li ser girekî sekinîna, çavê wana li çi ye zanê? Li xebereke ne xêrê ye. Got hin bêjin ji wa re bê wela ev hermet çû cem pêxember, ev rica jê kir pêxember wê kuşt. Û ev jî kê bûyî hawî bi dinyayê bikevin bêmezê na Muhemed yekî wilo ye. Hermetik bû, çû cem rica kir, serê wê jê kir. Însanekî qatil e, însanekî cenabê wî tenzîh dikim, haloye, haloye, haloye. Bûy ha wî, wî leke bû. Pîrek rahişta wî malî 35 pezê xwe, heft devhê xwe bi rê ket çû, miqdarekî çû. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ji hevalê xwe re got, Got wallah me eyb kir. Got çima ya Resûlullah? Got me kêmasîke kir. Ya ev qehay malê hay xenîmetê û me devê vala dane wê hermetê. Harin pey kevin wê bênin em ê devê wê bar kin. Teqnekê sehabî di pey de çûn wê vegerandin. Pêxemberê me her heft devê wê bar kirin. Barê deva wê çaxê weke ku îro bêjin barê tirekê. Heta barê herî mezin ê tira bû. Ê no ê piçûkê kerayê ê mesirê qam tira ye û barê herî mezin ê deva bû. Hermet ma ecîb mayî. Ehlê wê qebîla wê na li ser girin, çavê wa na li riya wê ya, li riya hinediyê ya ku xebereke nexweş ji wa re bênin. Carekê dîtin meyîzandin, gewa wî ew hermet tê, her 12 esîr pê re, 35 pes pê re û 12 heft devhê barkirî. Her 12 esîr û heft devhê barkirî û 35 pes. Heyîrî heyîrî li hev meyîzandin û ma ne ecêb mayî. Ev ji hev dû re gotin. Gola em qewmekî bêwijdan in. Em civake bêexlaq in. Em civake nebaş in. Em civake hov in. Mezê me çi hevî ji Muhemed dikir, Muhemed çi kir? Wellahî billahî ê dînê Muhemed qebûl nekî wijdan û merhemet pê re nîne. Mezê me digot çilo ev jinik herî me derewik jî da ber. Me got çilo ev jinik herî wê derwê bikî wê Muhemed bêjî hevalê xwe şûrkî bavêjin serê wê na. Mezê ji ber ku jin bû çiqa hurmet jê re kir, çiqa însanetî girt. Bêrabû ev ji hevdû re gotin. Got wellahî gerek em hemû bi hevdû re Musulman bibin. Bêrabû ev qebîleha na hemû çik bi hevdû re îslamiyetî qebûl kirin. Û ji hev re sûnd xwarin, soz jî dan ku êdî ji riya pêxember dernekevin. Ew qebîle hat yeko yeko bi destê pêxember girt, jê re mubayeet kirin, îslamiyetî qebûl kirin û ketine nav daîra îslamiyetî. Vêca rastî jî kê weke di serî de min got mesela Şêx Ebdulqadir Gêlanî bereketa wî hazir bî. Ê selameta dinyayê bixwazî bera pey suneta pêxember hebe. Ê selameta axretê bixwazî dîsa bera pey suneta pêxember hebe. Ê selametî, xweşî û siûda dîn û dinyayê bixwazî bera pey Muhammed here. Lewra Xwedê Teala gotiya, Wema erselnake îlla rehmeten lil-alemîn. Mezêna xweşî bereketa Muhammed ne ji Muslumanan tenê re ye. Ji temamê alema re ye. Yanî sîstemek çêkiriye Resûlê Xwedê, hiqûqekî îslamiyetiyê aniye meydanê, di nav vî hiqûqî de çiqa heqê min heqê we heye, hewqa heqê yehûdiya jî heye, ê sûriyaniya jî heye, ermeniya jî heye, heq û hiqûqê heywana jî hewqa di vî dînî de heye. Ji ber wê hawê Xwedê Teala gotiye, Me tu ji alema re, yanî ne ji alemekê, ne ji Mislimanan tene, we ma erselnaka illa rehmeten lil alemîn. Me te me te ji temamê alema re rehmet me te şiyandiye. Belê, rastî jî halo gotin dibê ey însan di dinyayê de ji xwe re dost bixwazî, Xweda ji xwe re bike dost. Dostekî wilo ya ne îxanetê dikî, ne çavê wî na li malê te ya, ne li namûsa te ya, ne li meqamê te ya. Îhtîyaciya wî bi te û çi tiştî nîne, îhtîyaciya te bi wî hemû tiştî heye. Kî ye ew dost? Xweda ye. Wî ji xwe re bike dost. Çi însanê Xwedê ji xwe re bikî dost, Zerar nekiriye, nexesiriye. Bi ser ketiye. Kesî ji dostaniya Xwedê xisar nedîtiye. Ema vê jî zanibin, hinek însan hene ji bonî dostaniya însana Xwedê ji xwe re dikine dijmin. A ê got xesirin, zerar dikin, ehmeq ew in. Ji bonî Ew dostanî jî çiqas rok e, du roj e, sê roj in, nîhayet heftak e. Wî ji xwe re dikî dost, kî ew însan? Însanekî neqenc e ya jî zanî ku neqenc e, ji bo menfaetekî pîsik, biçûk ji xwe re dikî dost û Xwedê ji xwe re dikî dijmin. Evî însanî ti kar di dinyayê de nekiriye. Ê herî xesirî jî ev e. Xwedê bikine dost, Xwedê ji xwe razî bikin, yanî kaînat hemû dijminê we bû wê çi ji we re bike. Wextê Xwedê bû dijmin, kaînat hemû ya we bî wê çi ji we re kê. Di vir de Xwedê Teala di Quranê de mîsal jî kê şiyandina. Mesela Nemrûd Îbrahîm pêxember. Mesela Nemrûd Îbrahîm pêxember. Îbrahîm pêxember ser wecê erdê de yekî tenê bû. Xwedê nas kir, pişta xwe da Xwedê, dostaniya Xwedê girt, Nemrûd apê wî bû. Temamê dinyayê di bin hîmayeta wî de bû. Temamê dinyayê. Temamê dinyayê da ber çavê xwe ema Hûn her hal de hîkaya Nemrûd û Îbrahîm aleyhîsselam hûn zanin muheqeq jî we bihîstiya. Ne eskerê Nemrûd wî xelas kir, ne dewleta wî, ne împaratora wî, ne hakimiyeta wî, ne hikûmetiya wî na. Îbrahîm pêxember bi ser ket. Zora wî bir. Xwedê Teala bi çi wî bire helakê? Hûn zanin cemaet bi pêşîkî pêşîkî. Mana vê çi ya? Xwedê Teala peyam didî însana. Peyam didî însana. Mezê na hûn Nemrûd bin, hûn xwediyê dinyayê hemûçkî jî bin, Bi pêşîkê zêw bi mehlakê. Heta pêşîka bi yek perî pêşîke seqet. Xwedê Teala emir kir, kete bêhvla wî, çû ser mîjê wî na, bû hewar-hewarê wî na, digote xizmetkarê xwe ze werin bi mêkuta li qehfê min xin. Gûya wî Îbrahîm pêxember girt, avête nav agir. Agir çi, agir çi ji Îbrahîm pêxember kir? Çi jê kir agir? Xwedê ne wî şewitand û ne wî êşand. Xwedê Teala emir kir goya naru kûnû berden we selamen ala Îbrahîma. Sar be bi selamet be ji Îbrahîm re. Mîsal yanî hûn dostekî bixwazin di dinyayê de Xwedê ji xwe re bikine dost. Hûn rêhber bixwazin di dinyayê de rêhber wellahî billahî rêberîtî ji ya Muhammed xweştir û mestir nîne. Resûlê Xwedê ji xwe re bikine rêber. Hûn naxisirin. Hûn poşman nabin, hûn li erdê namînin. Ev ê a filan kes e, ev filan kes e, ev halo ye, ev halo ye, ev halo ye. Dev ji wan biqirin. Hemû çikî bikin nav kaxetikê bavêjine çopê. Rêberîtiya Muhammed Besîme ye. Hûn murşid bixwazin, yekî got riya rastiyê li ber wexî tiştekî wilo riya we bikî ronî weka ro nîvro, Quranê ji xwe re murşid qebûl bikin. Quran. Irşada Quranê, irşada Quranê gelek xweş e. Evanedî hemû beredayna. Zanê ne hêja ne ti tiştî. Yanî weke çiya ev tiştê dîtiranê ev ê ku ji xelkê re dibe em ê we xilas kin, em ê halo kin, halo kin, werin cem ma. Weke got herî ez ê li ber wê tavê timûmekê pêxî. Weke got li ber wê tavê ronîro timûmekî pêxî. Evanê ku Ji însana re dibêjin em ê we xelas kin, werin cem me û weke mûma li ber rojê ye. Kesî jî xêr ji wan nedîtiya. Kesî jî xêr ji wan nedîtiya. Ne xêra dinyayê ne ya axretê. Win cemaeta hêja win do win dijminkî ji xwe re bixwazin, win zanibin dijminê we kî ya. Zanibin ji nefsa we meztir dijmin ji we re nîne. Dibe wemen tewahema enne lehu aduwen e'edde min nefsî feqed qellet maarîfetu bi nefsî. Ê got texmîn bikî ku ji nefsa wî meztir dijminê wî hene û însanî xwe nas nekiriye. Wemen tewahema ennehu weliyun ewle minallah feqed qellet maarîfetuhu billah. Ê got texmîn bikî ku dostekî wî ji Xwedê muqedemtir pêştir heye, wî însanî Xwedê nas nekiriye. Inne nefse le emaretun bisû, nefs ruhekî qerrêjî, gemar ya di cesedê însan de dewamlî însanî sew dikî bi bal xerabiyê ve. Çi însanê ku dûrî Xwedê bûne jî bi tabieta wê nefsê dûrî Xwedê bûne. Gelek însan jî kir îbadet kirine, xizmet kirine, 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 kirine heta gihana meqamê helî birin ema bi yek mutabieta nefsê ketine, ji dostaniya Xwedê ketine, Xwedê Teala wa neûzûbillah ji rehma xwe tet kiriye, red kiriye. Ha ji xwe hebin. Pay nefsa xwe neçin. Ev vê jî zanibin, çi însanê ku gihabî Xwedê, mezin bûbî, gihabî meqamê ewliya, gihabî meqamê ebrara, nêzîka wî, dostaniya wî bi Xwedê çêbûbî, vê jî zanibin, bi muxalefeta nefsê çêbûye. Weke va qencê Xwedê ku em navê wan zarokê xwe dikin, em be Şêx Ebdulqadir Gelanî, Sultan Şêxmûs, Şahê Neqşebend wesaîra. Ev hemû çi gihane vî meqamî? Bi muxalefeta nefsê. Bi muxalefeta nefsê mezin bûn, bi muxalefeta nefsê bûn dostê Xwedê, bi muxalefeta nefsê gihane wa merteb û derece û meqamê bilind. Haş xwe hebin, hevsarê xwe neberdin destê nefsa xwe. Benê xwe nekin destê nefsa xwe. Inne nefse le emaretun bisû. Heçî nefsa dewamlî dawa însanî dikî bi bal xerabiyê ve. Veca dibê. Naçe. Diçî wilo. Tamam. Dibe tu bixwazî tu dolemend bibî, tu dolemendiyê bixwazî, ev ya pênca ya, tu dolemendiyê bixwazî qenaetkar be. Dolemendî, zengîntî di qenaetî de ye. Bera tiştê Xwedê daye te qenaeta te pê hebî, razîbûna te pê hebî, Nesîbê te çi ye Xwedê ew daye te, gotineke kurmancî ye dibê Xweda ebdê xwe dibînî kumê wî serê wî dikî. Tiştê Xwedê daye we pê razî bin. Şikayeta Xwedê li cem kesî nekin. Gilhê Xwedê li cem kesî nekin. Gilhê Xwedê yanî çilo gilhê Xwedê li cem kesî nekin? Nebe mesela însanê me halo da wala filan kes kurê filan kes bû seyda. Bezê hevqa erebê wî ya na, hevqa apartmanê wî ya na, hevqa perê wî ya na, hevqa zarwê wî ya na. Ê Xwedê dayê, ê Xwedê dayê nehesida. Tu jî wî tiştî ji Xwedê bixwaza. Tu jî wî tiştî ji Xwedê bixwaza. Wê Xwedê dî te jî. Ti carî gilhê Xwedê li cem însana nekî. Ê ku gilhê Xwedê li cem însana bikî ji Xwedê re nabî dost. Ji Xwedê re nabî dost. Bi dana Xwedê razî bin. Bi dana Xwedê razî bin. Gelek bî hîndik bî pê razî bin. Hîndik jî bî sebir bikin şikur bikin, gelek jî bî dîsanê şikur bikin. Însanê mumin bi çar tişta kamil dibî. Li min biborin bi sê tişta. Sê tişt gere parçekik ji bedena me bî. Çi ne ver sê tişt? Yek, sebir. Sebir. 99 navê xwe dana, ji wan 99 nave yek jê jî El-Sebûr e. Ya di dua şukr. Şukrê Xwedê bike. Ya bifikira wellah neynûka yekî neynûkik neynûkik wezîfa ku dikî ku ew neynûk tune bî tiştekî wezîfa wê yê neynûkê bikarî bikî tune ye. Destekî merov tune bî çiqas zehmet e. Çav, Na însanek ku çavê wî tune bî, dinya hemû ya wî bî. Mîsalekê ez Însanekî çavê wî tune bî, dinya hemû ya wî bî. Goyek bêjiyê bê filan kes, vê dinyayê hemû bide min, ez ê çavê te dime ta. Ez bahwer im wê bidî. Wê bidî newlo. Ê mezê Xwedê Teala ev çavê hana bê tiştik dane ma. Li hember vê em çi bikin? Şikurê Xwedê bikin. Sebir, şikur, dua. Sebir û şikur û dua. Tim û tim jî ji xwe re, ji zarokê xwe re, ji welatê xwe re, ji ehl û kesê xwe re dua bikin. Lewra dua jî efdelê îbadetê ye. Parçeka ji îmanê ya. Xwedê Teala di gelek ewade wesfê xwe daya, bi gelek navê xwe wesfê û pesnê xwe daya, bi navê xwe Mûcîb jî wesfê xwe daya. Mûcîb yanî qebûl dikî. Ê ku dua bikî dua wî na qebûl dikî. Însanekî ku dua wî qebûl nebî bera xwe kontrol bikî. Bera zanibî di derke wî de kêmasî heye. Ya xwarina wî heram a, ya xwîna wî, ya jî tê de qusûr û kêmasî hene. Ez ê ser ve jî mîsaleke bêjim, Di Herba Bedrê de xortek li cem pêxember bû, Umerê kurê Zuheyr. Emrê wî 21 sal bû. Ji malxalanê pêxember bû. Pêxemberê me wê rojê sê rextê sê fetlê rexta li pişta xwe girê dabû. Rextê tîra. Dijmin bi ser wa dihatin, pêxember derdixist û dida wî xortî. Wî xortî jî tîr tavêtine muşrika. Tîra got tavêt lê dixist. Wê rojê pêxemberê ma Wê rojê tenê ev gotin gotiya. Got te wî xortî. Got lêxa, lêxe kurê xalê mir lêxa. Îro roja mêra ya, roja qewamê ya. Diya min û bavê min bi qurbana te bî, lêxa. Dirajî tîra te ve jî muşrika tîra te ve jî lê dixê. Tam di vê esnayê de evî xortî ev ji pêxemberê me re got. Got ya Resûlullah ez ê lêxim bes ricake min ji te heye. Min bielimêne duake wilo ku ez çi bikim Xwedê qebûl bikî. Bi pêxemberê me gotiye got luqma xwe helal bike. Wê Xwedê duayê te qebûl kî. Ya kurxalê min luqma xwe helal bike. Luqma xwe helal bike. Yanî helalîtî ji însanan re gelek tişt e. Îlla helalîtî, îlla helalîtî. Îlla helal, îlla helal. Wellahî gelek kitêbê me halo dibêjin. Dibe însanek ku yek luqma xwarinê heram herî mîdawî dibî sebebê ku çi rojî duayê wî qebûl nebe. Azan a. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.